Di dawiya sedsala nozdemîn û serê sadsala bîstemîn de trajediyeke wisa mezin tê jiyandin ku Serhedê gel bi destê desthilatdaran dikevin qirika hev. Cîran û kirîvên hezar sale hevdu pêl û pêrîşan dikin. Piran pir diçe, hindikan hindik. Helbet kesên dilêr û bext jî hebûne. Ji bo canê kirîv û cîranên xwe canê xwe pêpes kirine. Dema em ku di gundê ziyareta Panosê du karê berhevkariyê ketin, apê Silêmanê 82 salî ji me re behsa Hakoyê Ermenî kir. Ji dû şerê sala 1877 û 1878 de ew şerê ku navbera Rom û Rûsan de Rom ku winda dikin Qersê ji Rûsan re dihêlin. Vedigerin nava xwe êrîşî gelên kêmar dikin. Ji ber wan tadan Êzdiyên herema Dutaxê koçber dibin diçin Qersê, Êrmeniyê herema Panosê jî. Di wî şerî de xema ku hevjînê xwe û kurê xwe winda kiriye, kurê xwe yî piçûk Hako hildide pêsîra xwe, diçe gundê cîran xwe davêje ber bextê mala Şêx Ûsiv. Mala wan de dixebitin û disitirin. Li wê gavê desthilatdarê Panosê Kor Huseyîn Paşa ye. Yekîneyeke Kor Huseyîn Paşa di sala 1897 de li gundên Adilcewazê êrîşî gelên kêmar dikin. Dema haja wî çêdibe, yekîneyeke xwe ya dinê dişîne ku bila bidin sekinandir. Navbera her du yekîneyên wî de pevçûn dertê, lê dixin, ji hev dikujin. Yekîneyeke wî ya din jî diçe gundê ziyaretê, mala Şêx Ûsiv. Di mala Şêx Ûsiv de qîza birê wî Elî, Fîdan Xanim, hevjîna kurê Şêx Ûsiv e. Hevjîna Şêx Îbrahîm e. Fîdan Xanim xwarina yekîna malbata xwe bi xwe xwe çêdike. Tepsîka nîn jî dide destê Hako dişîne alî mêvana. Di nav yekînê de yek du kes tê derdixin ku Hako êrmenî ye. Dibêjin ku em ê bi rabûnê Hako bi xwe re bibin. Birin mirin e. Xeberê dişînin alî malê. Dibêjin ku yekîne yê bi rabûnê Hako bi xwe re bibin. Xema dê tilî di dêv de ne dê were derkeve li hember wan ne jî tiştekî bike. Stûnê naşxanê nîşan dibe, dibêje ji vî stûnî heya wî stûnî jî Xwedê kerîm e. Fîdana Elî Begê dibêje ku qet metirse. Ez ha ku qet didim wan. Bi rastî jî dema rabûnê Hako sirakî dixwazin, Fîdan dibêje na. Ez Hako nadim wê. Yekîne jî ji ber ku qîza birê Huseyîn Paşa ye, Hako dihêlin û diçin. Li ser erdnîgariya welatê me qet şer û dew kêm dibin. Sal ku tê di sala 1914 şerê cîhanê yekemîn dest pê dike. Hako êdî xort e. Artêşa Rûsan tên û Serhedê gelek deveran hildidin bin destê xwe. Panos jî ji wan yek e. Lê sê salan dû wê bi şoreşa Bolşevîgan re Sovyet leşkerên Rûsan kaş dikin. Di wê erdnîgariyê de yekîneyên Taşnaxan, artêşa Osmanliyê, Mislimanê hevkarê Osmanliyê dikevin pêsîra hev. Gel pêl û pêrîşan e. Gel dest pê dike, gelê Misliman ber bi Anatoliya Navîn koçber dibin. Kêmek kes di gundê ziyaretê de dibînin. Hako ji bo ewna neyênê kuştin, gelê ziyaretê hildide, dibe pişt gund. Geliyê pişt gund de di şikefta delo de vedişêre. Şikefta Delo ango Zanga Delo şikefteke kûr e. 4-5 metroya binê erdê de ye lê fire ye. Qasî 150 metrekareyî ye. Hako bi rojê Gund bi gund parsê dike û êvaran tîne dide wan. Wan gundiyên gundê ziyaretê xwadî dike. Payîza sala 1917 heya avrêla 1918. 14 avrêla 1918 de Yekîneyê Ermeniyan jî panosê dikişin. Hako herî dawî tê şikefta Delo ji bo xatirxwastinê ye. Ji wan re dibêje ku Yekîneyê Ermeniya jî kişiyan. Ez ê jî bi wan re herim. Heqê xwe ji min helal bikin. Heqê min jî ji we helal e. Civaka vegerî re pir pir silavê min bêjin. Îro jî hêj civaka gundê ziyaretê Hakoyê Êrmenî bi bext bi bîr tînin.